پروسه چارەسەریە پرسا کورد مجارێکی گەرمیا نیقاشیە دناو سیاسەتا تورکیەدا و ئالیên سیاسی خودی نەرینên cudane. Partiya sereke opozisyonê CHP dibêje, divê ew prose bi zelalî li parlamentoyê birêve biçe û nabe ji bo berjewendiyên siyasî bê bikaranîn. Em nabin ew aliyê ku dixetimîne û têk dide. Lê bila ti kes li qusûrê nenêre, em nabin beşek ji plana ti partiyeke siyasî jî. Em rê nadin ku ew kar ji bo berjewendiyeke siyasî ya siyaseta partiyekê û ji nû ve helbijardina kesekî bê bikaranî. Şanda Dem Partiyê piştî hevdîtina li İmraliyê biryar daye di çarçoveya proseyê de serdana aliyên siyasî bike û bi wan re bişêwire. Duy vê mehê ji serokê parlamentoya Tirkiye û serokê MHP dest bi wê serdanê kirin. Tevî ku şanda İmraliyê dixwaze serdana hemû aliyên siyasî bike, lê beşek ji wan bi taybetî partiyên netewperest deriyên xwe girtine. İYİ Parti affedilmek istenen terör örgütü İYİ Parti rêxistina terorê û serokê wê ku tê xwestin bê efûkirin, berdevkên wanê ku dixwazin wan rewa bikin, hevbeşên wan û şanda wan ku ti berpirsiyareke wan siyasî nîne bi ti awayî muhatap wernagire. ve hiçbir zaman asla ve kata muhatap almayacak. Lê berpirsên AK Partiyê tevî helwêsta İYİ Partiyê ji proseyê bihêvîne. و ev tiştê Bahçeli ev destek dirêj kir jî îro li tamamê parlamenta Tirkiyeyê partiyek di tamamê parlamento xeynî İYİ Partî ana ew hekî dûr disekinin ji tamamê partiya de anha hat takdir kirin û ji nav tamamê milletê Kurd tevde hat takdir kirin. Bence veya kıymetli bû veya rûmet gerek em veya takip bikin. Ber vî havî ez hêvîdarim ji vê sürecê ki ev süreç bi şeklekî xweşik her serî û netice bibe sebebê û vesîla barîşê. Proseya çareseriyê niha di qonaxa gotûbêj û şêwra li gel aliyên siyasî de ye. Şanda İmraliyeya Dem Partiyê di çarçoveya serdanên xwe yên proseyê de roja duşemê li deriyên AK Partî partiyên pêşeroj û Saadetê dide. Roja sêşemê jî li gel partiyên Yenîden Refah û Devayê dicive. Lê dîroka serdana CHP hê jî nehatiye diyarkirin. Ferdî Sak, Rûdap.